Dewleta Kurdî, erê erê ji bo referandomê, erê ji bo yekîtiya Kurdî, erê ji bo şikandina sînorê dagîrkeran. Ku ev komcivînaya di bin navê Belê bi referandûmê li Kurdistanê pêk anî. Necîba Sedam. Em ê ku çêbûn ji doza okonomî, doza federalî, îtîhadî, bendê nakokî tê hebûn ew melatekî taîfî. Di navbera Ezmîr û Yonan de goşiyê kedera, goşiyê kesera ji barindê newres re bûye. Xebata bo berzkirina hizrê netewî di singê însanê Kurd de gi şanaziyê bi qediya Kurdî bike, şanaziyê bi kêşeya Kurdî bike, berevaniyeke çak û çalak ber maf û hebûna xwe de bê kirin. Li seranserê Kurdistanê li her cihekî ku miletê Kurd û netewa Kurd lê hebû. Belê ji bo referandûm û di vê referandûmê de îrada miletê Kurd di ji ber bi azadî û serxwebûnê ve tê eşkerekirin û tê diyarkirin. Îro miletê Kurd ber û dewletbûnê dirî. Serok Mesûd sînorê dewleta Kurdistanê pêk anî bi saya Xwedê û serê Pêşmerge. Dîko şerm li ser qada te me, natirsim ji mirinê, natirsim ji mirinê, ez yê roja te me, qurbanê xaka te me welatê me. Ez dibêjim ji bo siftayê ji bo serok em 100 car jê re erê û 100 carê erê. Serokekî wek wî got pêşa pêşmerge di rû sergerê şer de disekine û alî wan dike û berevaniyê li ber vî welatî dike ji kurda hema dike. Pêşmergeyê xwe şandin Kobanê, Kobanê rêzgar kirin. Yanî tu cudahî nexistine bêhna kurda giş. Belê destpêk ez vê gava referandomê, ragihandina referandomê ez pîroz dikim. Em piştgiriya wê jî dikin bi hemû bi dilê xwe û bi canê xwe. Wek û raman jî. Pêşkevin em serfirazin miletê Kurdî Pêşkevin em serfirazin miletê Kurdî Yan mirin yan dê bibînin yan jî na Kurdî.